Li êşê mezikirin. Bi alîkariya Xwedê divê em tengasiyên xwe wekî fersend bininhêrin ku mirovên eşkêşandiyê teşwîq û dilxweşî bikin. Belkeş e ku piştî silava edetî ya Pawlosê şandî ji Dêra Korintî re rast rast dest pê dike ku perspeketîfek li ser êşê peşkeş bike. Pir eşkere ye ku ev nêrîn ji serpêhatiyên kesanê derdikefe. Em ê dil beşên pêşîn yên vê nameyê de beşên 4, 6, 11 bibînin ku şandî bi hûrgilî li ser êşa xwe ya kesanê diaxive. Tiştê ku ew bi geranî di vê beşê de dike ev e ku ew bi gelemperî li ser êşê diaxive ka ew ermanca an mebesta êşê çawa dibîne. Pawlosê şandî ji beşa yekem a nameyê rast rast dikeve nav ramanê. Em dikarin sernavekî bidin vê beşê, Xwedayê hemû dilxweşî ye. Pawlosê şandî di beşa yek ayeten sisê û pênc de dinivîse, Bila ji Xwedayê ku bengeha her tewr xemrevînê ye, ji bavê bi dilovanî, ji Xwedê û bavê Xwedanê me Îsa Mesîh re pesnahî be. Bi gotinekî din, Xwedê çavkaniya herî dawî ya rihetiyê ye. Lê dema ku em xwendinê temam dikin, em ê bibînin ku Xwedê dixwaze ku me bi kar bîne da ku em karibin hevdu dilxweş bikin. Pawlos temam dike, Ji ber kerema xwe Xwedê da Îsa Mesîh da ji we re bexşandiye. Bêguman li vir mebest ew e ku Xwedê me dilrehetî dike. Bona bi xemrevîna ku me ji wî re standiye em kesên di her tewr tengasiyê de ne xemrevîniyê bikin, me di hemû tengasiyê me de xemrevîn dike. Ji ber ku em çawa keserên Mesîh bi piranî dikişînin, bi navgîniya Mesîh xemrevîna me jî wisa zêde dibe. Belkeş e ku di van rêzên yekem û paragrafên destpêkê de Pawlosê şandî deh caran peyva xemrevînê bi kar tîne. Yanî ne mumkin e ku hûn fikra serekê ya ku Pawlos li ser mijara xemrevînê ji me re ragihîne ji bîr nekin. Ka em xwendina beşa yek ji Korintî ya duyem ji destpêka ayeta şeş temam bikin. Lê belê ger em tengasiyê dikişînin ev bona xemrevînî û xelasiya we ya peyva xelasî li vir ew behsa xelasiya herheyî nake. Li vir ew di jiyana me ya dinyayê de behsa azadiya ji êşê dike. An jî bi kar bînin ku em êşê bijerbînin bêyî ku rê bidin xwe ku ewqas xemgîn bibin. Werin em bi gotinên Pawlos bidomînin, lê belê ger em tengasiyê dikişînin ev bona xemrevînî û xelasiya we yê û ger em bêne xemrevîn kirin ev bona kiryarê xemrevîna we ya di dirêjiya eynî keserên ku em dikişînin de ye. Û paşê Pawlos bi dawî dike, Hêviya me yî bona we nalerêz e, ji ber em dizanin ku mîna hûn dibin şirîkê keserê me, hûn ê ji şirîkê xemrevînên me jî bin. Ez difikirim ku eşkere ye ku Pawlos çi dixwaze ji me re ragihîne. Ji destpêkê ve tegeha tam a xemrevînê ye û dîtina armanca, mebest, êşê vedibêje. Niha, wek me got, ew behsa giştiyan dike. Piştre em ê bibînin ku ew bi biryarî dibe ku tê çi wetayê ku mirov tengahiyekê xwe hebe û di vê tengahiyê de xemrevîne biceribîne. Berî ku em temam bikin, em vegerin Korîtî ya duyem yek çar, dixwazim ku hûn bala xwe bidinê ka şandî çawa ji navek pirjimarî bi kar tîne. Pir girîng e ku ev vê yekê dibînin û balê bidinê ji ber dibêje bona bi xemrevînê ye ku em ji wî va standîne, em kesên di her tewr tengasiyê de ne xemrevînî bikin. Ma di hemû tengasiyê me de xemrevîn dike. Pirs, Çima ji nav ka pirjimarî bi kar anî? Difikirim ku ev tişt bi tegeha bedena Îsa Mesîh va girêdayî ye, ango dêrê, ji vata bawermendan. Û ev yek pir girêdaye mijara xemrevînê ji hev re bikin. Têgeha bedena Îsa Mesîh. Ji me re dibe alîkar ku em êşê bikişînin. Bêguman ev tişt me digihîne tiştê ku Pawlos di Korêntiya yekem de nivîsî. Tê bîra we dema li ser bedena Îsa Mesîh diaxive. Em bala xwe bidinê ku di nameya Korêntiya yekem 12 ji ayet 24 heta 26 çi got, Xwedê di bedenê de yekîtî bi dest dixe. Helbet li vir metelokeke bi kar tîne. Wek şibhandina laşê mirov ku ji gelek beşan pêk tê, desir, ling, çav,. Hewd, lê li vir ew behsa bedena Mesîh dike. Dêrê ku tê dadem endamên bedena Mesîh temsîl dikin. Pawlos dibêje, Lê belê Xwedê hîn jî qîmet dayên qîmetkêm û di bedenê de yekîtiyek bi dest xist. Da ku bila bi bedenê de jihêtî çênebe, lê belê endamin bi wekhevî çavnêriyê li hev û din bikin. Piştre Pawlos vê yekê dibêje, Em bala xwe bidinê û ger endamek êşê bikişîne, hemû endam pivra êşê dikişînin û ger endamek bê bilind kirin, hemû endamên pivra kêfxweş dibin. Bi hev re kêfxweşî an jî bi wateyekî din bi hev re xemrevînî da Îsa Mesîh da. Ez difikirim ku ev yek ji wan sedemên ku Pawlos di Korêntî ya duyem de jî navkin pirjimarî bi kar aniye. Bi rastî ev paragraf behsa du pirsên girîng dike. Ê yekê, pirsa yekem, Tecrûbeyên êşa kesanê çawa dikarin ji min re bibin alîkar ku ji yekî din ê ku dişê re bibim alîkar? Ez difikirim ku ew tiştê serekê ye ku Pawlos dixwaze ku em li ser bifikirin. Wekî ku çi ji vê paragrafê bi taybetî diyar e. Rast e ew ji bo dêra Korintî nivîsand lê ev gotin li ser me bi kar hatiye. Ev yek me digihêje pirsekî kûr. Ew pirs jî ev e, Ê didiyê, watayê êşê çi ye? Em ê bala xwe bidinê ku Pawlos girîngiyê dide vê yekê, an jî tiştên girîng di derbarê eşkandinê ku tê re derbas dibû. Ev eşkandin wê bibe di watê dema ew alîkarî bidin mirovekî êşê dikişîne. Ne tenê wisa, ev yek dibe alîkar ku ez êşê bikişînim. Ez mînakekê diyarkirî didim we, kesek bi navê Viktor Frankl Pirtûkek bi navê Mirov li watayê digere, Man's Search for Meaning, nivîsand. Bila di bela me de bi ku bi nêrînekî mirovî ya ne olî dinivîsand. Ew bijşkê nexweşiyên nurolojîk yên Avusturayê û bijîşkê nexweşiyên derûnî bû. Ew pir di bin bandora teoriya Freud bû. Û hin pirtûkên din jî hebûn di dema ew jiyan dikir de, Frankl rêbezing dermankirinê bi navê dermankirina bi wetê, logoterapî, bi pêşkxist. Wetaya vê tegehê bi tenê ew e ku mirov bi taybetî an jî di her jûrê hebûnê de hewl didê di wetaya bigerê. Bila di bala me de be ku ew ji xalek referansê re li ser bengeha Încîlê nanivîse. Ew ji serpêhatiyên xwe yên kesanê wekî bijîşka nêrolojîk û bijîşkê derûnî dinivîse. Tiştê ku qewîmî ew e ku di dema dagirkeriya Naziyan a Avusturayê de ew girtîn û avêtin kampa komkirinê de encama vê serpêhatiyê de dinivîsî û diaxivî. Ji ber ev tecrûbê fersendek da wî, heta demekê ku baweriya xwe ya kesanê bikole û teyariya xwe îsbat bike, pirsa ku dîkole ev e, Wetayê tiştê ku ez dikarim di vê rewşa xidar de bibînim çi ye? Rewş ewqas xirab bû ku Frankl got ku li dora wî jî her alî va mirov dimirîn. Got jî, Sibê ji xewê radibûm, û kevana xwe bi latê girê dida û min jil û bergên xwe bi têlê li ser laşê xwe dixist û westayiyê dimeşiyam. Bi min re pariyek nan hebû dema ku ez bi westayiyê li ser deştên qêsajgirtî dimeşiyam ku dikanan dibixebitim. Digot ew pê dihesiya ku ew ê bimire. Dema ew dimeşiya bi westayî de rê da Wî hewl dida ku lingên xwe bilivîne heta ku gav bi gav bimeşe. Bi tiştên ku nivîsîbû difikirî. Tiştê ku nivîsandîbû, têngên bi kesê ku li wetaya êşa ku tê re digere va girêdayî bû. Wetayê ku dikarîbû biçîne çi bû? Tenê wetaya ku wî ji vê ramanê û jerbandina ku ew ketîbû ku ew karîbû sax bimîne û ji kampê derket da ku qela jerbandina xwe bike. Frankl di kampê de got, Min xwe li cihê wenayên xeyal kir ku ez serpêhatiya xwe bi kesên ku ez ji kampên komkirinê yên Naziyan rizgar bûm re parve dikim. Wetaya ku derbarê êşê de min dît yê min derbas kir li vê derê ez ê li vir bisekinim û bi we re. parvekim ku di êşê de li watayê bigerê, bi pêş bikefe. Ez bi xwe difikirim ku kesek hebe xwe binixîne di derbaskirina vê jarbendinê de awayê fikirandîna wî girêdaniya wataya derbarê êşê de li gor wî peşkeşî bû, ji bo xirîstiyan de derbarê ayeta namaya Romayî de çi bû? Her tişt ji bo qenciyê bi hev re dixebitin, Yên ku ji Xwedê hez dikin, li gorî armanca wî tenê gazî kirin. Di vê ayetê de Pawlos dibêje ku dikarê armanca ji êşê bibîne. Ev tişt çiqas bandorker e? An girêdana herî xurt bi ya ku Pawlos li vir bi êşê re nivîsiye, Korintî ji bo dêrê nivîsî. Ev axiftin me digihîne pirsa ku em li ser bisekinin û bersîvê didin. Di encama jerbandinên Kesayetiya bi êş de we karî bi çi awayên teşwîq bikin? Gina Getz, nivîskarê pirtûka ku rêzê fîlm li ser bengeha wê yê ew wekî keşeyê dêrê di rewşekî dijwar re derbas bû. Ew ji bo wî jerbandinekî pir bi êş bû û wî digot ku dema ku ew jerbandin derbas kir ew xemgîn û pir tirsiya bû. Çîroka Frankl bi bîr bînin û rewşa wî bipirse. Armanca me best ku bibînin di êşê de çi ye û her kes ji xwe bipirsin vê prensîpê yê ji ramanên mezin yên ku ew dikarin jî fêr bibin. Ya yekem ez dikarim ruhanî mezin bibim, dikarim her tiştî fêr bibim, dikarim bibim alîkar ji bo kesên di vê rewşê re derbas dibin. Dema em tenê hewl didin ku wetaya êşê bibînin, ev yek hestek aşitî dide me. Difikirin ku ew tiştê serekê yê ku Pawlos hewl dida ku bigihîjê me. Ji ber vê yekê em carekê din regaza bingehîn ya em pê re jiyan dikin re dubare bikin. Bi alîkariya Xwedê divê em tengasiyên xwe wekî fersend binihêrin ku mirovên êş kişandî teşwîq û dilxweş bikin.